Aştî vera xûşk û birayên qedirqîmet. Ez Kayîn Tekmend Maday. Ez dixwazim gotinên Xwedan Yêsû Mesîh yên mezin bi we re îro parve bikim. Di mizgîniyê de Xwedan dibêje, Ez heme rê û rastî û jiyan. Helbet ev gotin yek ji wan gotinên herî girîng in ku Kurê Xwedê Yêsû Mesîh di jiyana xwe ya li ser wêrdê de gotiye. Îro em ê li wan wetayên kûr ya wan peyvan û pêkanîna wan di jiyana xwe ya rojane de binêrin. Helbet pirseke herî pêşê pêş de tê. Gelo kî dikare bêje wekî ev rê ye? Em dizanin wekî pêxemberê qedîm, mirovên pîroz dereqa riya Xwedan digotin. Wekî evana tenê gotinên Xwedan pêşkêşî mirovan dikin. Lê Yêsû Mesîh xuya dike ku ev rê ye. Ev tê wê menê ku tenê bo hînkirin mînak û qurbaniya wî ya li ser xaçê em dikarin riya rastî ya Xwedê bibînin. Bê Xwedan Yêsû Mesîh xilasbûn tune. Îsa ne tenê riya Bav Xwedê nîşanî me da, lê di heman demê de bûye riya herî rasterast ya xilaziyê. Ev gazî me dike ku em bişopînin wî. Bi rêberî û rêberiya wî bawer bikin ji bo gihîştina jiyana herêyî. Kî dikare bêje ku ev rastî ye? Em dizanin wekî pêxember dereqa rastiyê Xwedan digotin. Wekî peyvên Xwedan wek derman e ji bo me mirovên nexweş. Lê ji bo mesiyan rastî ne fikir e, yan zanînê ye yan jî felsefe ye. Lê ev Yêsû Mesîh bi xwe ye. Yanê ev kesatiya rastiyê ye û bi gotin û kirinên wî em dikarin rastiyê li ser Xwedan, ser xwe û ser ciyanê fêr bibin. Yanî rastî şexs e, Xwedan Yêsû Mesîh e. Yêsû Mesîh gozî me dike ku em derev û hîleyên ku li wê dinyayê hene red bikin û jê re wekî çavkaniya rastiyê vegerin. Xwedan Yêsû Mesîh nehat dinyayê wek mamoste, lê wek bijîşk, doxtor. Ev hat wekî me ji gunehê û nifirê xilas bike. Û rastî ev e ku evî bi xwe, bi şexsê xwe ser xwecê evî em xilas kirin. Ne bi fikir, li bi qurbaniya wî. Û piştre Xwedan dibêje ez jiyan im. Yanê jiyan wek çavkanî û wetaya jiyanê. Wek pîrozekî me yê navdar got, Jiyan bê mesî, bê tem e, xem e û bêronkayî ye. Xwedan Yêsû Mesîh hat ku jiyanê bide me, ne tenê jiyana bedenî, lê bi jiyana ruhanî bi hevpariya Xwedê re. Bi mirina wî û rabûna ji nav miriya, em dikarin li ber mirinê bi ser bikevin û li ber wî bibin xwedî jiyana herêyî. Em dizanin wekî her kes wê tema mirinê bikişîne û ev dinya wedelû ye. Lê Mesîh Xwedan dibêje ev ku baweriya min tîne wê mirinê nabîne yanê mirin ji bo wî bibe wek rêyekî ku ji jiyana vê dinyayê xwe digihîne jiyana herêyî padîşatiyayê Xwedê. Gotinên Xwedan Yêsû Mesîh, Ez rê û rastî û jiyan im, ne tenê hevokek e, lê ev teklîfek e ku em jiyana xwe biguherin û li gorî kirinên wî, li gorî temên wî û mînaka wî. Xwedan Mesîh rêyek ber Xwedê Bav, rastiya hebûna me û jiyaneke ku wetaya hereyî heye pêşkêşî me dike. Bila ev gotin ji bo rojên me bibin çavkaniya îlham û pêkanînê û em li pey wî bextewarî û rizgariya rastî bibînin.